Dema xweş temaşevanê hêja û destpêka derm bernameya xwe û demekê xweş û tenduristiyekê baş ji we re disa dixwazin. Û ez ê îro bernameya xwe ya analîzkirina mijara rojane de bernameyekê nû balkêş we re disa pêşkêş bikim. Mijara bernameya îro em bêjin îhtimalê ku Bakûra û Kurdistanê demekê bêdengiyekê mîna 1940 1965 an de pêk bê. Dîsa û tiştek dî ger PKK rastî PKK rastî bi dew ji çekan berde. Gelo ji bo Kurdistanê Bakûra Kurdistanê û ew ê serxebûnê dixwazin û federasyonê dixwazin qada siyasî alternatîfekê nû derkeve holê heye. Dîsa tiştek dî û destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê bi metirsiyê dane û xeterê dane em bêjin û peymana nû ya navbera û Mazlûm Abdî û Ehmed El Şara da hatiye kirin ji bo Kurdan baş e û ne baş e. Em ê di bernameya xwe de behsê wan bikin. Di wê bernameyê de em ê li ser Bakur û Rojavaya Kurdistanê hinek mijarê girîng jî ji gel mêvanê xwe û ji we re pêşkêş bikin. Belê mêvanê me yê hêja û siyasetmedar û kolonîstê û Kurd û Şehmûs Özengîn û nivîskar û siyasetmedarê Kurd dîsa Siraç Oğuz û bi remanê xwe yê giranbiha û dê û qala mijara bikin û lîstikê ku dewleta Tirk di rêya Öcalan û PKK ra Bakur û Rojavaya Kurdistanê em bêjin hemû Kurdistanê dixwazin li ser Kurdan bikin mijara serekê yan rojane ya nihane ye û Kurd hemû rastî ser wê diaxivin û ser wê û difikirin. Em ê mêvanê xwe re û mijara agahiyê berfireh bidin we. Çawa min gotî du mêvanê me yê hêja hene û hûn bi xêr hatine û birêz Şehmûs Özengîn û birêz Siraç Oğuz. Nav xêrê de bê silav û rêz ji te û ji temaşevanên me re û spas dikim ji we re û ji Xelat TV re. Ser çava kek çi ye? Spas Ez silav û hurmetê xwe ji we û ji temaşevanê we dixwazim ji bo we jî serkeftin. Spas. Spas xweş zor spas hûn xêr hatine belê. Beyî ku ez û dest pê bernameyê bikim ez dixwazim tiştekê kurtî bêjim. Hin ronik ronakbîr û kaseteyên Kurd û wan rojan dipirsin dibêjin çima hîn her tim û behsê Öcalan dikin û ser Öcalan diaxivin bêjin dest jê berdin bêjin. Lê bi rastî ew rastiyeke ew Öcalan û projeya dewleta Tirk e û lê dema ku em Öcalan rexne dikin em dewleta Tirk rexne dikin. Lê belê ew rastiyeke ku dewleta Tirk û Karê Öcalan ewa bêje 40 sal e û ser Kurdan dileyze û eqlê Kurdan da Öcalan û PKK pêşê tiştek tune ew jî bi rastî bû siyaseta Kurdistanê û tiştekî xirab e bi rastî û ji ber wê yekê wextê û rewşenbîran wextê Kurdan namîne kî û rêyekê rast bibînin û rêyekê rast mijûl bibin û siyasetekê baş bikin. Lê mixabin em îro dîsa û neçarin kî dîsa û behsê û Öcalan bikin. Belê payîza borî û di wekirina meclîsa û neteweya Tirkiye û pêşniyara aştiyê û serokê partiya û tevgera û neteweperest Bahçelî ye û rastî û merifekê faşîst e û parlamenta Tirkiyeyê de û gel demê û tevgerek dest pê kir û işte û em û em em ê dest pê siyasetekî nû bikin, em ê aştiyê bikin. Ji bo hevdîtina Öcalan destûr dan û dem partî çû Öcalan û dîtin hev dîtin kirin û başê zivirîn. Di daviyê de heyeta İmraliyê û partiya demê nameya Öcalan ji çapemeniyan re ji bo rojnameyan re ji xwendin. PKK û nameya Öcalan wekî manifestoya serdemê bikaranî şîrove kir. Öcalan ji destpêkê û parçeyekê siyaseta dewletê em zanin rewşa ku dibêjin nameya Öcalan rastiyeke ku Öcalan dewleta Tirk re baş xizmet kiriye wê nameyê de derkewtin. Kurdan ku wê yekê fem nakin an jî zanebûn wê yekê û bi rastiyê û nabînin û. Rastî û çûna qadan meydanan jî ew hindek Kurd Kurdê û em bêjin û endamê PKK ew pîroz kirin. Ji endama heta Erdogan de heta Bahçeli hemû partiyê Tirkan di wê nameyê diparêzin û ji ber ku em rastin kî berjewandiya wan e. Parlamenterê DEM Partiyê di endamê heyeta Îmraliyê Sirri Sureyya Önder ji bo pêweciyê got ku çi şertên Ocalan tune ye got ji bo Kurd. Mistefa Karasu banga Ocalan wekî manifestya sedsalê nidirxîne dinirxîne û li gel ji em bêjin Li gel wê nirxandinê pkk û weke manifestiya dîrokê helwestekê bi rastî şerm e, belgeya şerm û ku ji ser axa Kurdistanê xwîna ciwanên Kurd ji ber li ser çiyan û ji bo tiştekê bû çi û hate rijandin û Kurd hatin qetilkirin, li ser wê jî dibêjin ew manifestoya û dîrokî ye dibêjin. Derdora demê dîsa PKK dibêjin ki wan rojan dinivîsin dibêjin êdî bes e ew erd axa Kurdan êdî ji xwînê têr bûn em aştiye aştiyekî bilind dikin em aştiyê bilind dikin em aştiyê dixwazin. Belê lê aştiyekê çawa? Aştiyekî ku Kurdan paşguh biket divê Kurd bêjin na. Pîvana aştiyekê jî heye. Belê rast e ku erd û erda Kurdistanê bi rastî xwînê hatiye avdan hinde sal e, 40 sal e. Lê belê aştiya ku der berdela wê çi maf tune bitin, ew aştiyekê çawa ye em wê jî nizanin. Tevgerê netewî yê Kurd û di wê navberê navberê salê 1920 û çilan li ber xwe dan û ew serxwebûn û berxwedana wan hat şikestin, komkujî û sirgûnên bi zehmetî bi rastî ser Kurdan hate çêkirin, civatê Kurd hatin qetilkirin. Li piştê hinga di navbera salê 1040 û 1960 û 65 an de Bakura Kurdistanê demekê bêdengiyê dest pê kir. Dema îro dinêrin di encama şerê ku PKK û dewlet hewra organîze kirin Kurd û Bakura Kurdistanê bi rastî pir hilweşandin û Kurd jî kê westiyan e. Ji ber ku di Bakura Kurdistanê xwedî rêxistinek alternatîf jî tune ye îro û dewlet her qadê de bi rêxistin kirin. Her qadê de organîze kire û Kurd Bakura Kurdistanê dikare her tiştê îro bike bi rastî. Belê em ê û pirsa xwe ya yekemîn û pirse û kek û Sirac Oz bikin. Belê. Belê kek û Sirac. Hind diyar e ku PKK di çekan berde ew dê bi rastî hêj diyar nîne. Tu ne gotin belê. Lê eger bike Kurd Bakura Kurdistanê rastî çi xeteriyên tên. Ji ber ku operasyona dewleta Tirk ji bo tirsandin û dûrxistina gelan û welatparêzên Kurd berdewam diketin. Gelo îhtîmal heye ku Bakura Kurdistanê demekê bêdengiyekî mîna salê 1940 û yan jî 60 û 65 a dest pê bike? Tiştek dî jî ke ger PKK bi rastî bi dev çekan berde, gelo Kurdên serxwebûn an jî federasyonê dixwazin qada siyasî heye, imkanê wan hene. Li gorê vê yekê derkeftê nû li Bakura Kurdistanê alternatîfekê nû derkeva holê çi ye? Kerem ke. Belê kekê. Ya rastî mijar li ser çek berdanê ye. Dema îro meriv li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê mêze dike, çek berdan ji bo miletê Kurd îro durumekî herî baş e. Ega bi rastî PKK çek berde ji bo miletê Kurd tişkî pir balkêş dibe. Ji ber ku Sedemê wî ew e, di dema damezrandina dewleta Tirkiyeyê de, Komara Tirkiyeyê de heta roja îro gelek serhildan çêbû, hemû serhildan bi komkujî û bi kuştinê xilas bûn. Gelê Kurd gelek zehmet kişand. Li ser mesela netewî rêberê wan ê dar da kirin. Mesela 1020 sala 1025 da serhildana Şêx Seîd kêmasî 15000 Kurd divênê hatin kuştinê. Piştî ra mesela Agiriyê serhildana Agiriyê keza qetlîama Geliyê Zîlan 40 50 hezar însan bi komkujî yanî di dinyayê de durumekî wer nayê ziman kî hatin kuştinê. Pê ra qetlîama Dêrsimê dîsa belî kî her kes dizane yanî bi zulmekî mezin Kurd hatin kuştinê falan. Demakî Tu divê di salê çilî û 65 de berê sekinandinekî nav Kurda de bû ji ber ku û zêde qetlîam ser Kurda çêbû, alternatîfî Kurda jî çênebû. Lê dema Mele Mistefa Berzanî di şerê cîhanê yê duyemîn şûn de li Rûsyayê vegeriya Kurdistanê, wê demê li ser Kurda çar perçeyê Kurdistanê bandorek baş çêkir, li Kurdistana Bakur jî Cîwanê Kurda li ser mesela neteweyî dest bi saziya kirin falan. Lê mixabin dewleta Tirk pêşî lê girt. Dewleta Tirk beriya Kurda alternatîfa xwe çêkir. Ji xwe di dema damezrandina komarê de Atatürkê hevalê xwe dibêjin divê çi dibe bira bibe hat nav Kurda de hat Tirkiyeyê de muhalefeta dewletê gere dewlet destê xwe bide çêkirinê. Dewlet zû gav avit. Ez di wî baweriyê de min dema meriv dîrokê dişopîne Hele siyaseta Tirkiyeyê kî li ber çavanekî li ser mesela azadî û işte ya Ewropayê û bayê azadiyê tabi heta Kurdistanê û Tirkiyeyê jî hat xort û ciwanên Kurda xwe di nav çepgirê Tirkan de dîtin. Dema ketin nav çepgirê Tirka mesele ya netewî na ji netewî zêdetir ketin doza îdeolojiya sosyalîzmê. Dema ketin nav îdeolojiya sosyalîzmê wek tirka tirka tevgeriyan. Yani mîna çepgirê tirka tevgeriyan. Îro tiştê PKK dibêje aslê wê rojê wan jî eyne tişt anî ziman. Wek hevî em ge hemû birayê hev in. Îşte bijî sosyalîzm û îşte dijî axatî û begtî dijî ew kê Kurda derketin. Yani Ya rastî jî heta heftê û çenda jî slogan ew gew bûn. Yanî qarosin pêşverû, qer bi pêşverû, işte qer bi axa û beg û nizam falan û bêvan. Mesela em bênê wek gotinê CHP Ecevît işte li ser eraziyê Kurda işte em ê axa bela bikin falan. Dewletê tiştê pêk nanî êja Kurd kir dewrê. Di salê 67 80 şûn de dewletê ji xwe re alternatîf çêkir. Êkî şagirtê Beyce Boran û şagirtê ewkê Mahir Çayan. Du şaxê sereke peyde kir. Du partiyê sereke. Hewce nizam navê partiya bijî ji xwe yek PKK yek jî şembinê wek PSK û hinek partiyê din a. Vana jî dema derketin bi şeklê bi hîmê welatperweriyê, bi hîmê neteweyî derneketin. Yanî esas netewetî nedan ber xwe. Her çiqa bêjin bêjin Kurdistan navê Partiya Kurdistan be jî îdeolojîk bûn. Yanî li ser îdeolojiya yanî ew ku Sovyetçî bûn em wer bêjin yanî. Hemû Leninîst û Stalinîst bûn yanî êkî sergeter û lîder. Hê jî ew in yanî. Zêde ji tiştek nehat guherandinê. Dema kî dewlet mêze kir Kurdê li ser mesela neteweyî, mesela Dedekoyê ji xwe her kes dizane, mesela Dedekoyê di tiştekî giranbiha bû ji bo Kurda çimkî jî her kes tê de hebû. Yanî îdeolojîk nebû. Dedeko wek saziyekî kurdî neteweyî bû yanî her reng tê de hebûn. Mele bûn, axa bûn, şêx bûn, beg bûn, karker bûn, her kes hebûn. Di sala heftê de dede ko ji holê rabû êja partî peyde bûn. Li ser esasê sosyalîzmê hemû hîmê sosyalîzmê hatin çêkirinê. Ji şagirtê Megoya ji şakirdê Behêce Boran û Mahir Çayan partî ava bûn. Ew partî Pêşî gelek li netewa Kurd girtin. Mesela min wê demê ji bo KDP û Mele Mistefa Berzanî digotin li Rojhilata Navîn de xayînê herî mezin Mistefa Berzanî ye û KDP ye falan dijî derdiketin kî slogan jî davitin kî nivîsî jî gelek tişt henin. Heta heta 69 de digotin gelek hê diha partî nehatibû avakirinê partiyê bi navê Kurda. Nehatibû avakirinê xortê Kurda bi sloganekê hat davitin. Îro dibêjin ya em wek em wek em parêzerê ew kin demokra komara demokratîk in. Yani Komara Demokratîk kî ava kirî? Belî Atatürk ava kirî. Komara Demokratîk ji bo Kurdan jî qatlîam û ew anîbûn. Yani komkujî anîbûn. Başka tiştek neanîbûn. Li ser wê esasê PKK bi quwet nebû. 80 dema 80 de darbe çêbû PKK bi quwet bû. Yani bi kurtasiye dibêjim, hevkî zû dibêjim kekê wext bira zêde neçe. Piştî 80 zulmekî mezin hat çêkirinê, bi milyona Kurd ketin hundir, bi hezara Kurd hatin kuştinê. Yani di hepsa da zulmekî zêde hat çêkirinê. Gelek kes kekê Şêmûs baş dizane û bawerim zîndana Diyarbekirê de bû. Gelek kes neçûn malê xwe derketin çûn serî çî. Di sala 1884 de dema şerê çekdarî PKK dest pê kir kî sebeb û ew kî wî jî belînin yani PKK çawa bi kîjan qeydeyê bi kîjan quralî bi kî re çima destê şerê çekdarî kir ew jî malûm e kî gelê Kurd jî baş dizane. Dema şer pê dest pê kir çimkî daxwaza miletê Kurd, cîvanê Kurd dewletekî serbixwe bû. PKK ew pir baş bi kar anî. Got em ji bo welatekî, ji bo Kurdistanekî serbixwe em şer dikin. Em xwîna xwe ji bo Kurdistanekî serbixwe dirijînin. Kî li ber min nivîsî mesela em bênê ji nav 40 salî şerê çekdariyê de heta roja îro ez reqem bidim paşê bêjim heta anha wek gotinakî Abdullah Öcalan bi xwe gotiye kî 17,000 di nav PKK de wan kuştiye bi xayîntî yanî gotina vana xayînê bi xwe kuştinin. 40,000 faîlî meçhûl henin hema hema ew jî resmî Tirk dibêjin 40,000 faîlî meçhûl hemû piraniya wan Kurd in. Ya jî çepgirê sosyalîst falan dibêjin yê Tirka qismî. 50,000 zêdetir gerîla yani reqem belî nine tane vana ew nine yani gotin dibêjin yani 50 60 70 hinek 100,000 jî dibêjin belî nine êkî wendakirî falan yani texmînî 50,000 zêdetir gerîla şehîd ketine. 10 milyon koçber û diaspora Kurd seranserê dünyayê metropolê Kurda bûn. 5000 gundê Kurda texmînî yani daha zêde te en kêmasî 5000 gund hatin şewitandin. Sivîl qetil bûn gelek ê destê dewletê pir sedî not bi destê dewletê sedî dê jî em dikarin bêjin bi destê PKK û wek gerîlayê PKK jî gelek mesela gund hatin şewitandin û ew bûn yani gotin işte van jerdewan û nû nizam xayîn û çin û falan gelek bû sebeb falan. Dewletê me goya dema kî ji şagirtê çepgirê Tirka derman dewletê alternatîfa xwe çêkir. Beriya Kurda rê lê girt nehişt mesela neteweyî di Kurdistana Bakur da li ser hîmê neteweyî nehişt partîkî bê avakirinê. Dewletê îro rê negirt yekekî. Dewletê 40 sal 50 sal berê ew rê li Kurda girt. Merhala îro jî hatiye ji xwe merî vê rehet bi ber çava dibîne. Mesela em bêne 10,000 zêdetir dibêjin ku 10,000 kêmasî îtirafkar hene. Îtirafkar kî bûn? Çima çêbûn gelo? Di dünyayê de tişteka heye kî di hîzbekî çekdarî de a qasana îtirafkar. Yani em wê çala mêze bikin di welatê din de jî wek tîpê Kurdistanê waqam ew tun yani tek tu kenin merû dibîne ama 10,000 îtirafkar mümkün nîne yani. Va jî pêvacokî bi wî hareketê çêbû yani dan çêkirinê yani ya jî bi destê Abdullah Öcalan bi rastî hat çêkirinê. Wek ne hewce em bêjin wek şemû pir kesan falan wek alevere talevere dan ew kirin gotin îtirafçî falan yê wer jî çêbûn yani mesele mesele mala Kurda xirab kirin. Li ser wî jî ê dina jî dem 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 muhalefeta PKK dikirin halbukî PKK re gav davitin. Yani nod û dunya da nod û dunya da di sala 1992 ya li bar Eylasê Kurd hemû hatin ba hev. Çawa hatin ba hev? Yani PKK madem ki PKK digotin işte aha aha falan ji kîjan nedenî kîjan sedemî hatin ba hev kî kî çepik lêxistin Abdullah Öcalan kirin serok cardan Abdullah Öcalan serokê ma ji wî şûnda jî dîsa siyaseta xwe xeletî dewam kir ku heta hat binçavkirinê. Demek hat binçavkirinê ji xwe paradigmekî nû derxist kî ew demekî berê da dewletê jî yani paradigma jî ew ne bi destê Abdullah Öcalan ez wî baweriyê da me ku dewletê de hatiye nivîsandinê. Dema paradigma jî nivîsê ew paradigma li ser a qasana malxirabiyê paradigma cî girtkekê. Tu bi 60,000 50,000 malbatê şehîdan, malbatê gerîla ew hatine kuştinê ew îro gi girêdayê Öcalan in. Öcalan û paradigma Öcalan wek kitaba pîroz dibînin. Öcalan wek nîv xweda dibînin. Ew zarê wan ê wan danê ê bi hezara îro di hepsê de ketine hepsê wenda bûnin malbatê wan keza dîsa li Öcalan bi wî çavê mêze dikin. Yanî dewletê belakî wer serê Kurdê Bakurê Kurdistanê çêkiriye bi salan derbas nabe. Ji ser vî sedemê ez dawî bînim dixwazî ji ji van sedema ya herî baş li Kurdistana Bakur agirbest na silah dayîn ji bo Kurda efzel e. Baştir e. A qasana bedel 200 hezar însan me nego esker û polîsê tirka jî zêde eleqedar neke jî 40 50 hezar hatin kuştinê. Yanî 200 hezar zêdetir însan hatiye kuştinê îro rabûnin dibêjin komara duemîn. Komara yekemîn ji Kurda re çi anî kî komara duemîn ji Kurda re çi bîne. Li ser vî esasî şerê çekdariyê malxirabiya Kurda ye. Paradigma nû Îro Devlet Bahçelî do bi navê daxuyanî dane divê Devlet Bahçelî paradîgma nû dibêje kî me dest pê kiriye gere berdewam be. Ew paradîgma Apo bi xwe yê ne ya bi Devlet Bahçelî ya ya Devlet Bahçelî paradîgma nû dibêjî ya heta na 20 sal e li serê Kurda divê paradîgma paradîgma. Ew paradîgma malxirabî ye. Devlet Bahçelî do dîsa divê divê ew paradîgma nû gere gere ava berdewam be. Bê yanî sebeb neden çi dibe bira bibe ew ê dewam bikin. Ji bo va ega pêşerojê de bi 200 hezar Kurd hatine qetilkirin, hatine kuştinê qet tiştekî bi dest neketiye dawiya dawîn de bi gotina welatekî, dewletekî, Kurdistanekî serbixwe derketin a qasana însan hatin kuştinê îro jî dibêne em ji bo komara Tirkiyeyê dixebitin û em wek hev in. Ji bo wî silah berdan baştir e. Tamamle ji bo yanî ji bo Kurda gelek tiştkî balkêş e. Ê zarê Kurda bira êdî neyên kuştin ji bo Komara Tirkiyeyê neyên kuştinê. Milyonkî eskerê Tirka heye bira ew ji bo Komara xwe bên kuştinê. Zarê Kurda ji bo şûna neyên kuştinê. Baştir e. Ha alternatîf der tê der ne ew tiştek din e. Ez wî nikarim tiştek bêjim. Îro li rewşa Bakurê Kurdistanê meriv mêze bike ji bo alternatîfekî li dijî PKK ya da dijî partî de ne dijî yanî alternatîfekî partîkî derkeve holê Kurda yanî yanî mercî wî ji tun ez pek nabînim ama lê dibe ku li ser siyasetekî legal xwendewanê Kurda zarokê Kurda yê neteweperwer yanî pêşerojê de bi partîkî ya da rêxistinekî nû bi daxwazên legal û ewka Kurda ser esasê demokrasiyê hinek tişta bîne ewkê belkî alternatîvekî çêdibe. Ama alternatîva îro bandora PKK bandorekî pir giran e kekê. Bandorekî wer çêkiriye alternatîv jî çênabe mimkun nîne yani. Îro di parlamenta Tirkiyê de jî mînakî dema dönema CHP'yê tek partiyê de memûr û mufetiş û general tayîn dikir ya li Kurdistanê hûn zanin. Gelek belkî cîwan û gelek Kurd nizanin berê mesela heta şêstî jî em dikarin bêjin wer tayîn dikirin dikirin parlamenterê Kurda bi navê Kurda dibin parlamento her qerar digirtin. Îro jî işte bi navê PKK dem û yanî ew partiyê sereke berê hatin çêkirinê wek îro dem Partî îro serokê wan û hevserokê wan ne Kurd in, Ereb û Tirk in. Yanî 30 milyon zêdetir Kurdê Bakurê Kurdistanê pêşengê wan, lîderê wan, serokê wan Tirk û Ereb in. Wek mînak em bêjin tabî yanî yekî mîna Sirri Sirriya Önder û navê cîgirê partiyê çi bû min navî bîra kir. Tülay Hatimoğlu û Pervin Buldan Pervin Buldan û belê. Belê. Yani rastî jî Kurd bah mêze bike bandorek wer ser Kurda hatiye çêkirin Kurd nikan îtiraz bikin. Îro em îtiraz bikin ji me re xayîn dibêjin. Her kes re xayîn dibêjin. Way hûn xayîn in, hûn nizam çi in falan. Halbuki 30 milyon Kurd îro di parlamentoyê de jî li her derê Kurdistanê Bakur di nav demê de jî Însanê jêhatî, însanê zana, însanê siyaset zana gelek û gelek hem ew dikarin pêşengtiyê ji Kurda re bikin. Sebeb çi ye? Yanî artîsê Tirka û nezanê Tirka û Ereba bînin li serê Kurda bikin serok û sekreter û Kurda perwerde bikin. Yanî va ji 30 milyonî Kurdê Bakur re jî eyb e bi rastî. Ama mixabin Negoya paradîgma ciyê xwe girtiye. Paradîgma Ocalan bi navê Ocalan tê gotin. Bi rastî jî Mala Kurda xirab kiriye. Kes nikare jî îtiraz bike. Çimkî partî û ê dina jî kes ji xwe dengê wan tune, quweta wan jî tiştek tune. Yanî ew jî nikarin tiştek bikin. Mesela em bêjin em ji gelek rêxistina em cuda cuda hinek rêxistina hatine. Wek em mînak dikarin bidin navê partiya bidin nedin nizam ama yanî tu zanî kekê çiya. Mesela em bêne dikevin hijmratinê hijmratina derbas bûn li Dêrsimê sê serokê partiya Hak Parê ji Dêrsimê bûn di Dêrsimê de 45 deng girt. Belê rast. Muxalefet kî çêke. Yani çê sê serok ji ew kênin ji Dêrsimê ji Dêrsimê 45 deng derdixe. Ew ê ça bim alternatîf? Yani alternatîf çê nabe. Yani dernakeve. Vana jî wek kek Şeyhmûs Koya di pêşiyê de vana rastî jî engelekî pir mezin heye. Yani çimkî ew jî engel in. Ew jî wek PKK li ew kên. Yani ew angorê xwe tevdigerin, angorê xwe xurt dibînin. Salê carê hewce nizam ama salê carê weta salê du sê cara terin cem Mesûd birêz Mesûd Berzanî yek fotoğraf hatî kişînin, yek daxuyaniya didin, xwe xurt û quwet dibînin, wek hev tevdigerin. Çendek berî se çûn em wek gotina we dikin wek ser çava em siyaseta me hayê siyata netewî û îşte falan bêvan. Dema tênî Tirkiyeyê herkes Cuda cuda tev digere xên jî Diyarbekirê dengê wan cîkta jî naçin. Yanî li kolanê Diyarbekirê jî dengê wan tune. Kurdistan sadece Diyarbekir nîn ya çê hev Diyarbekir nîn. Ser wî jî alternatîf zehmet e. Me goya hatina demê çilî û ji Komara Mehabadê şûnda Komara Mehabadê şûnda çûyîna Barzanî rehmetlî Rûsya û vegera wî bandorekî mezin ser Kurda çêkir. Ama wê demê dewlet tedbîra xwe girt işte. Me goya serî da. Wê demê dewlet tedbîra xwe girt ku pêşî li Kurda girt li ser hîmê neteweyîtî na, li ser hîmê sosyalîzmî, îdeolojî û kemalîzmê ez dikarim bêjim heta Kurd perwerde kir, ew Kurdê perwerde kir îro serê me bela ne, hê jî bela ne. Ha şerê çekdariyê de, ha şerê warê siyasî de. Her du wera de jî serê me bela ne. Her du jî, rastî jî dema meriv partiya jî mêze ke rêveberê wan, birêvebirê wan, meclîsa wan mêze bike ez kesî heqaret nakim heşa yanî ew nabin ama yanî bes nine yanî piraniya wan kurdî nikarin xwe perwerde bikin. Rastî jî kurdî nikarin mêrkî kurdî weka xwe perwerde nekir nikarîbû rêveberiya kurda jî gere neke. Hevikî jî ew a ser wî jî işte şerê çekdariyê ez kêfxweş im Ez bawer dikim heta dua dikim ez bêjim PKK berde baştir dibe. Çünkü heta spas Ha keke heta na Kurdistan xirab kir, wêran kirin, tiştek dest nexistin. Îro jî işte dibêjin korkma sönmez digotin ya marşa Tirka da netewî da îro jî dibêjin korkma netirse aşîtî, korkma barış. Nabe keko. Selahattin Demirtaş daxuyaniya xwe da divê çi keke Ezîz dibêje ku Em ji bo Komara Tirkiyeyê dixebitin. Komara Tirkiyeyê dewleta me hemiyan e noxte. Çi noxte? Yanî kes dikare îtiraz bike. Li ser sosyal medyayê tenê na, yanî em gelek hevala agahî digirin dibêjin ku ya em nevirin wê ça tiştek dibêjin divê hûn xayîn in yanî me waqa bedel daye ser bedelê xwe em naxwazin yanî em dixwazin aşîtî. Mêzekê keke di dinya de tiştek hat tune. Em nabêjin bira Kurd îla derkevin yanî her kesî bikujin ama yanî heq û huqûq diye tiştek jî heye. Min zarê xwe çima daye, me zarê xwe çima da kuştinê en azda wî dikarin bêjin ya bira me zarê xwe ji bo Kurdistanekî ser bi xwe da kuştinê. Neyse kes nikare pirse em jî ça dipirsin ji xwe hinek di nav PKK de nivîskar û rojnamevan û siyasetmedar û nizan pir kesan sibê heta evarê îşte vana xayîn in vana nizan bênamûs in peyvê pir xirab û nebaş dibêjin ji bo mihelefeta Kurda. Yanî zor û zehmet e. Berdana çeka ji bo Kurdê Bakur ji vê saetê şûn da baştir e çekê ji şerê çekdariyê. Yani ez wer dibînim î kî bawer jî dikim daynin baştir dibe. Daynin baştir dibe. Belkî di rola siyasetê de di qada ewkê de siyaseta legal de Kurd ya zimanê xwe hinek tişta belkî bi dest bixin. Yani tiştek din a jî ez bêjim di îqtidara AKP'ê de heta niha ne hev ez bawer im ne hev kurdolojî hatine avakirin. Ziman bi tercîh hatiye dayîn. Yani em bêjin dem û ya da işte PKK û hevkarê xwe hergav li dijî wî derketine. Qebûl jî nakin. Li ser ziman bîle hema li ser ziman tenê ba jî en azinda li ser 200 hezar kuştî şûnda hema zimanê me hêjmasin biba legal û baştir dibû. Ew dewlet. Îqtidarê de yanî ew jî îqtidar wek mîna nîmet yanî bê dilê Kurda bigre û bêje bax ez îqtidara we jî yanî ez rêveberê we me jî ji bo wî da yoxsa jî hûn jî zanin tiştekî yasayî nine yanî gayrî yasayî sadece wek mîna ew da çi dibêjin sedeqe da yanî yanî Kurd erê ama belê Piçekî jî û û mafê axaftinê jî bidene û kek Şêx Musîkê ka Tamam serçava kekim. Tamam serçava kerim. Başe dîsa me ser van baxivin. Kek Şêx Mus hîn çi difikirin û ser wan hîn çi dixwazin bêjin fermû kerem ke. Belê ji xwe kek Siraç berfireh behsa dîrokê û û ji wir dest pê kir hat heta roja îro. Divê rewşenbîrên Kurda, nivîskar û siyasetmedarên Kurda vê herêm vê pêvajoka îro ku em tê re derbas dibin rast bixwînin. Ev ya noqta pir girîng e. Ji du hêla din girîng e. Yek jê piştî sed salî di dîrokê de carek din derfetik ku em di herêmê de destkeftinan bi dest bixin. Ew derfet derketiye ber me. Ew derfet eger em bikaribin ji bo miletê xwe bi kar bînin, Em ê gavekê bi pêş de bavêjin. Eger em nikaribin bi kar bînin, em ê têk herin û ev têkçûna ku niha em ê têk herin wê mîna berî sed salî jî nebe. Ji ber ku ji durê sed salî de Kurdistanê nêzîkî deh berxwedanên mezin li dar xistine. Wê û piçûk û tevayî. Lê piştî vê ew îhtîmala ku em bikaribin wan berxwedanan jî li dar xînin wê zayîf bibe. Ji ber wê naşibin hevdu. Ji bo wê jî divê em pêşî vê derfetê bibînin û hîn bibin ku em bi hev re çawa em ê bikaribin bixebitin. Ev noqta pir girîng e. Tiştê di destê me de heye çi be, em wan bînin cem hevdu û bi hev re li li gor berjevendiyên Kurd û Kurdistanê, ne ji bo tiştekî din, ji bo van her du têgehan, Kurd û Kurdistanê, em bikaribin bi hev re bixebitin. Ev noqte pir girîng e. Dijmin ev derfet dîtiye û dixwaze ku vê derfetê li gor berjevendiyên xwe ser û bin bike û ji xwe re bi kar bîne. Noqta dudiya jî ev e. Wexta ku em nikaribin bi hev re bixebitin û pêşiya vê lîstika dijmin bigirin, em ê nikaribin wê derfetê jî ji xwe re bi kar bînin, em ê winda bikin wê derfetê. Û windakirina wê garantiya ku sed salê din miletê Kurd bikaribe bi enerjiyeke mezin li ser ling bimîne û xebatê xwe bimeşîne wê roj bi roj zayîf bikeve. Hem ji hêla teknolojî de, hem ji hêla çand û ziman de, hem ji ji hêla asîmîlasyonê de, ji gelek hêlan de em wexta nikaribin destkeftinan bi dest bixin û derfetan bi kar bînin û xwe bi xwe îdare bikin, em ê nikarin xwe biparêzin jî. Ji ber ku em rû bi rûyî ji gelek hêlan de rû bi rûyî ew ên xirab bûnin, êrîşên xirab bûnin. Dijmin çi dike? Vêya divê em pir baş bixwînin. Ne ku em sloganên ezber bavêjin û xwe bi xwe bixapînin. Dijmin dixwaze pêşiya miletê Kurd bigire ku xwe nebin xwedî statû di herêmê de. Bi tiştên pir piçûk ku sibe wan jî bi paş de bikaribe bigire dixwaze ji xwe re bi kar bîne. Di vir de di vir de Pkk çekek pir mezin e di destê dijmin de. Girseyek pir mezin li dora wê hatibû ser hev hem li Rojavayê Kurdistanê hem li Bakurê Kurdistanê û ev girse dewleta Tirka li ser vê girsê pîlan û programê xwe dimeşîne. Em vêna pir baş dibînin, divê rewşenbîrên Kurda li ser vê noqtê balkêş bisekinin ku tiştê ku dijmin dixwaze ji xwe re bi kar bîne çi ye? Berî 101 salî di dema Lozanê de ewên ku bi dewleta Tirka û bi avakirina dewleta Tirka re ketin têkiliyê û gotin ev dewlet a me ye jî em û Tirk birayê hev in. Îro piştî 101 salî carek din dubare dibe. Ew ew kesayetiyên ku dixwazin ji bo berjevendiyên xwe yî şexsî, têkiliyên xwe yî şexsî vê girseyê ji bona armanca dewleta Tirka bi kar bînin, eynî slogana davêjin. Dibêjin yekitiyek Kurda û Tirkayî dîrokî a li ser biratiyê hatiye avakirin heye. Dewleta Tirka a me ye jî û divê em xwedî li vê dewletê derkevin û em nikarin silah çek berdin vê berê çekê xwe bidin vê dewletê çimkî ev dewlet a me jî divê em wê biparêzin. Mêzekin di nav me de çi tê avakirin? Wexta em vêna bibînin ew kesên millî xwedî şiûrên millî divê li himber vêna helwestê xwe zelal bikin. Ne ku bêjin ya di bin vî tiştî de tiştek heye. Ev tiştê ku ez dibêjim nayê mana ku ez dijî çekdanîna PKK me, tasfiyekirina PKK me. Na. PKK ji roja hatiye damezirandin ji zirarê pêve ji bo vî miletî tiştek nekiriye û tasfiyekirina PKK û çekdanîna PKK di berjewendiyê miletê Kurd de ye. Lê stratejiya ku li ber PKK hatiye danîn ne di berjewendiyê miletê Kurd de ye. Van her du tişta divê em ji hev veqetînin. Ev girseya ku bi bi navê çek û bi karanîna çek derketiye holê, îro dewleta Tirk dixwaze wê girseyê li hemberî hêzên giregirên dinyayê li herêmê ku destê xwe dirêj ji Kurda kirine û dixwazin bi Kurda re bixebitin ji bo ku pêşiya wê bigirin û wê girseyê ji bo xwe bi kar bînin li hember wan ev gav dest pê kiriye û plan bi kûraya dewleta Tirka tê meşandin. Navê wê plan paradigma Öcalanê, navê wê paradigma nizanim Devlet Bahçeliyê, navê wê paradigma PKK'yê tu çi navî lê dike bik ev paradigma nû paradigma dewleta Tirka ye. Paradigma PKK'yê 40 salî jî paradigma dewleta Tirka bû. Anî ew enerjiya Kurda, dînamîkên Kurdayî ku sed salî digihabû hevdû û nedihat kontrolkirin, bi riya PKK tasfiye bû. 5000 gundên Kurda tasfiye bûn. Hatin valakirin, hatin şewitandin. 12 13 milyon Kurd koçberî nav Tirka û welatên dinyayê bûn. Nêzî nêzîkî em em bêjin 150 hezar ciwanên Kurd hatin kuştin, hatin windakirin û tasfiye bûn. Beşik ji wan bi navê gerîla hatin kuştin, beşik ji wan bi navê faîlî meçhûl hatin kuştin, beşik ji wan bi îç înfaz bi navê ku înfaza navxweyî hatin kuştin. Welhasil tasfiyeyek wisa ji dinamîkê Kurdistanê dest pê kir aniha di destê me de miletekî westiyayî, miletekî stûxwar û mejî ji hev belawela derketiye ber me. Helbet ji vî mejî tiştekî nû zû bi zû nayê derxistin. Tiştê nû çi ye? Tiştê nû derfetên pêvajokê ye ku derdikevin ber me ku em bikaribin ji bo xwe bi kar bînin. Em 60 milyon nifûsek in di Rojhilata Navîn de. Ev 60 milyon bê dewlet e, bê statû ye. Hîn perçe perçe di nav destê dijminan de dijmin ji bo xwe bi kar tîne. Em ê bikaribin pêşiya vêna bigirin ya em ê nikaribin. Eger em bikaribin pêşiya vêna bigirin em ê tiştê nû bikaribin ji xwe re ava bikin. Ê min qesta min ji tiştê nû ne avakirina partiyekê û rêxistinekê na. Ez wê naxwazim û ez ez wê stratejiyê jî rast nabînim. Ez êniyek Kurdistanî ku her kesê ku dibê ez Kurd im ji Muslumana ji Alewiya, ji ji Êzdiya, ji ji Suniya bigir hetanî axa û beg û mîr û zana û hunermend û nivîskarê Kurda hemû hêza ku di nav xwe de bigire êniyê Kurdistanî ku bê avakirin bi hev re bixebite di ser esasên Kurd û Kurdistanê de ji bo miletê Kurd û ji bo rizgarkirina axa Kurdistanê ku Kurd li ser axa xwe bibin efendiyê xwe. Ev ya tiştên xeta sor in bê minaqeşe in. Di vir de tu nikare li gor dijmin xwe dîzayn bike. Li gor tiştê ku dijmin di derheqa te de difikire li gor wê tu nikare xwe dîzayn bike. Tê li gor çi xwe dîzayn bike? Li gor nifûsa xwe, li gor axa xwe, li gor dîroka xwe û li gor li ser wê axê ku tu efendiyê wê axê yî divê tu wê bi rê ve bibi. Divê tu xwe dîzayn bike. Ev noqtana îro li pêşiya me in tiştên ku merev dikare li derdorê wan dînamîkan dîsa têxe hereketê. Ew hereket ne mecbûr e ku derkeve serê çiyê û silah berde. Ew dew ew dem jî bi min qediyaye. Hereketek sivîl û ku civatê temsîl bike. Her grûbê civatê ku bêje erê ez di nav de me min temsîl dike, mafê min program dike. Viya noqta pir girîng e. Wexta tu bikaribî wêna derxînî ji vî miletî re û derxi ber wî û wî temsîl bike, wê ev milet hêdî hêdî car di bi ruh were wê wê malxerabiya mejî ji hev belawela wê bavê ji aliyekî û wê bêje erê ez Kurd im, vê derê jî Kurdistan e, axa min e, çima ez ê li ser serê xwe efendiya qebûl bikim, ez im xwediyê vê axê. Wê wê biryarê bide. Îro ê ku li Başûrê Kurdistanê Başûrî kirine xwedî destkeftin ev biryarê. Nemir Mele Mustefa Barzanî ji roja rahişt sîlah û dest bi xebatê kiriye gotiye ez li ser axa Kurdistanê ji Kurda pêve efendiya qebûl nakim. Û heta roja miriyê gotina xwe ti carî terk nekiriye. Gotiye ez Kurd im û ez im xwediyê vê axê. Hîn ew hest di Bakurê Kurdistanê de derneketine ortê. Bakurê Kurdistanê li gor helwesta dewleta Tirk û li gor xwestinên dewleta Tirk xwe dîzayn dike. Wexta dipeyivê dibê gelo wê dijmin ji min re çi bêje? Gelo wê dijmin vêna qebûl bikin nekin? Gelo wê Tirk vêna vêna qebûl bikin nekin? Helbet Tirk qebûl nakin. Helbet dewleta Tirk qebûl nake. Dijmin dixwaze ku tu were xeta wî, ne ku ne ku ew were xeta te. Tiştekî wisa ji xwe nabe. Dijmin ti carî nayê xeta dijminê xwe. Divê tu di xeta xwe de xwedî biryar bi, xwe bimeşînî. Xeta te çi ye? Xeta te miletê te ye û axa te ye. Ê ku axa wî ji destê wî hatiye girtin û hatiye dagirkirin û hatiye înkarkirin û di bin tundûtûjiyê de per perîşan e, tu yî ne ew in. Ew xwediyê dewletê yî te îdare dike, naxwaze ku te winda bike. Ji bo ku te winda nekî jî kê her tim wê parîk nan bavê ji ber te ku tu nemire û ji xwe re bi kar bîne. Divê Kurd vêna bibînin. û li gor wê bimeşin. Mesela Abdullah Ocalan û mesela pkk û mesela tiştê ku bi riya vê tevgerê tê bi kar anîn êdî dinya alem dizane ku çi ye, proja çi ye û li ser Kurda bi çi hawayî dimeşe. Ne hewceyê ku em êdî bi vî hawayî jî kê serê xwe di wir de ew bikin, meşgûl bikin. Divê em ji wir jî derkevin. Ji wir wexta ku em derkevin em ê bizanibin ku em dikarin çi pîlan bikin. Rojavayê Kurdistanê jî ket ew rewşê de ye. Rojavayê Kurdistanê de jî stratejiyek milî li wê derê ku Kurdan wê bikarîba ji xwe re ava bikin pêşiya wê bi riya vê rêxistinê hat girtin. Û îro gav bi gav ber bi. Ji dêva ku Sûriyeyeke nû, demokratîk, federal bê avakirin, gav bi gav ber bi ber bi Sûriyeyeke Ereba diçe dîsa. Û destûra ku tê avakirin jî kê li ser wî esasê tê avakirin. Peymana ku navbera Mazlûm Ebdî û û Ahmet Şerayî çî navê wî bûyî de hatiye ew kirin jî îmze kirin jî eynî tişt e. Ji Kurd dibêje em daxwazên netewî red dikin mana daxwazên netewî ku red dikin çi ye? Em berjewendiyên Kurda û doza axa Kurdistanê li ser destlatdariya Kurda red dikin. Mana wê ev e. Divê em bi gotina nelîzin, gotina rase bêjin. Çi mana em dijî netewîtiyê nin? Mana ku tu dijî netewîtiyê ye ew e. Abdullah Ocalan di nameya xwe de pir zelal gotiye. Gotiye ji Kurda re dewlet ne lazim e. Ji Kurda re federasyon ne lazim e. Ji Kurda re otonomî ne lazim e. Ji Kurda re mafê çandî ne lazim e. Baş e ji dervê van her çar tişta şûnde tiştekî din heye ku em bêjin wela wê di bin vê şefqê de tiştek hebe lo. Em derxînin belkî kevokek spî derkeve û bifire. Em xwe bi xwe dixapînin. Ji van her çar statûya şûn di tu statû tunenin. Yê din tu koleyê wê dewletê, tu bi wê dewletê girêdayî û tu îktidara wê dewletê, desthilatdariya wê dewletê tu qebûl bike, tu jî ke hemwelatiyekî wan î tê bi wan re bijî. Mana wê ev e. Ev jî tê çi manê? Tê mana ku ew bi programa xwe de dibêjin Türkiyelileşme. Yanî Türkiyelileşme dûrê jî Türkleşme ye. Türkbûnê yanî. Tê pêşî bibe wetandaşê Tirkiye dûrê jî kê tê bibe Tirk. Û pêvajoka ku ev sed sal e me li ber xwe dida û me qebûl nedikir, red dikir ku em bibin Tirk, aniha ji me re divê hûn divê vêna qebûl bikin. Bi çi zimanî îca dibêjin? Dibêjin dewleta Tirka a me yê jî, ev 1000 sal e me û Tirka bi hev re biratiyek me şandiye û û hêzên emperyal dixwazin wê biratiya me xera bikin. Divê em wêna qebûl nekin û li cem dewleta xwe cî bigirin, gula bera dewleta xwe nedin. Lê wexta tu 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 li wî mejiyê ku hatiye manîpulekirin dinêre, ew mejî vêna wilo naxwîne. Bi şiklekî din dixwîne. Heval viya taktîk e. Ê em ê hêdî hêdî pê diherin. Em ecele nekin. Hûn stratejî hûn hûn wexta vî tiştî rexne dikin hûn pêvajokê xera dikin. Van gotina ji me re dibêjin. Hûn xayîntiyê dikin. Van gotina ji me re dibêjin. Doh jî wexta me PKK rexne dikir, me digot PKK zerarê dide Kurdistanê, dînamîkên Kurdistanê talan dike, tahrîb dike. Dîsa ji me digotin hûn teslîmiyetçî in, hûn xayîn in. Hûn vê meseleyê nizanin. Îro jî silah datînin teslîm dibin ji me dibê hûn ji vê meseleyê nizanin. Rewşenbîrê Kurd divê li ser vê noqtê bisekinin. Ev çi pîlanê, çi projeyê me ku de dibe û xizmetê ji kê re dike. Peyvek pir zelal heye dibêje dibêje eger dijminê te pesnê te bide, programê te bipejirîne, pro tu pirsgirêk di te de heye. Îro pirsgirêk di Kurda de heye. Bahçelî derdikeve pesnê te dide. Erdogan derdikeve pesnê te dide. Genelkurmay derdikeve pesnê te dide. İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı derdikeve pesnê te dide. Wê çaxê tiştê ku tu dikin ne yê te yê, ê wan e. Ew emir didin te û tu gotina wan tînî jî belê. Rast e. İşte mesele ew e. Yanî siyaseta şerê çekdariyê 40 salî, siyaseta 50 60 salî dawiya dawî de hatî vî merhelê de sikinî. Wek gotina we işte. Îro Kurd anî tengasîkî wer kirinin bêçare hiştin. Yanî Kurd îro mesela aşîtî di dinya de kesekî li dijî aşîtiyê derkeve gelo heyî na. Ama em dijî îro ne va pêvajoya ne pêvajoya aştî ye. Yekalî ye. Yanî dewlet ça dixwaze dixwaze teslîmiyetê dixwaze. Divê hûn teslîm bin. Eşkere her tişt zelal e. Eşkere tu ça dibêjî va tiştek ji bo Kurda tiştekî ne durist e. Êca dibêjin hûn neyarê aştiyê hûn dijî aştiyê derdikevin. Birayê ezîz delal kes dijî aştiyê dernakeve li holê. Pêvajekî dualî tune yekaliyê bi zorê divê ez gere tu xwe xilas bikî tu xilas bî. Yanî tu vî daw û doza xwe berde çimkî daw û doz jî dest wan da bî. Yanî li ser paradîgmayê me got ya ser paradîgmayê şerê çekdariyê 40 sal de anî. Mesela dema referanduma serxwebûna Kurdistana Başûr de Duran Kalkan tiştekî pir balkêş got. Yani hin tişt pirs dîrokî nin. Got Mesûd Berzanî dereng ma. Dawa ew kê dike referanduma serxwebûna Kurdistanê dike ji vir şûnda Kurd nanê xapandinê. Ayne gotina wî dibêjim. Got 40 sal e em bi em em bi niyet û gotin û slogana serxwebûna Kurdistanê em derketin Kurd me hesibandin ji vir şûnda Kurd ji xwe dewletek serbixwe naxwazin. Mesûd Berzanî di vira xeletîkî pir mezin dike dibêje. Yanî rastî jî ew gotina wî muhîm e ji bo îro jî derbas dibe. 40 sal e Kurd xapand gotin serxwebûn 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 îro jî em qet tiştek naxwazin dewlet naxwazin her tişt zelal e li holê ye. Yanî vê saetê şûnda çimkî xwedî ek jî ew in kekê. Wek gotina te elbette kî Kurd bibin yek, yekîtiya xwe çêkin li ser hîmê neteweyiyê yanî rêxistin dibe ya da çi dibe bira bibe. Ama mixabin ew firsat jî nehîştin. Yanî ew jî xirab kirin. Ew firsat îro tune îro erk di Rojavayê Kurdistanê de jî Bakurê Kurdistanê de jî erk û quwet destê PKK'ê de ye. Do ENKS digot quweta wan tune ji xwe digot ku em federasyonê dixwazin. Civînekî çêkirin bi Serok Berzanî re hatin îro dibêjin temam yanî peymana di navbera ewkê de çê bî Mazlum Abdî û Ehmed Şara de çê bû em qebûl in destê dikin yanî. Niha wê ça alternatîf tune bû zehmet e. Erk muhîm e. Her du her du baş beşê Kurdistanê de PKK bi bandor e PKK çi bixwaze dike bi rastî. Bî gerek em gere serî de viya qebûl bikin. Yani îro kesekî nikare li dijî vî pêvajo esna pêvajo ji tune pêvajoya yekalî kes nikare dijî derkeve. Ba tiştekî çiqas zelal e. Camê re dibêjin em dewlet naxwazin. Eleqedara me û dewletbûnê û tiştek tune em qet tiştek heta naxwazin. Ji xwe nama Abdullah Öcalan da her eşkere camêrê eşkere gotiye. Yani em qet tiştekî naxwazin. Ama mixabin. Mixabin. Yani mesela di Rûdawê de Salih Mursûn wek bi navê PYD dibêje çi? Dibêje ku divê qe wextêk daxwaza me û dewlet nebû ji bo em federasyon em qet tiştekî naxwazin. Berpirsyarê hevserokê SDGê navê wî çi bû û dibêje ku yê Şamê nûnerê Şamê Elî Rehman hevserokê SDG û nûnerê Şamê ye. Elî Rehman bi xwe jî Ereb ez barim Kurd in ji xwe dibêje ku yanî dozekî me û yanî federasyon û tiştek falan tune her tişt zelal e em qet tiştek naxwazin û em tabî merkezî hikûmetê dibin em Sûriyekî bi quwet û bi erk dixwazin. Mazlum Salih Müslim jî eyne gotinî wî di Türkiye rojnama Türkiye'yê de hûn zanin rojnama Türkiye rojnama MHP'yê. Rojnama Türkiye'de done pê roportaja wî heyî. Dibêje ku me qe wext nexwast ji xwe divê Peyama di navbera Şara û Muslim de hatiye çêkirin jî divê ji xwe divê de jî zelal e divê em dewlet naxwazin. Ew jî divê wek nama Öcalan û daxwazê Öcalan jî ser wî esas e. Esasa dinê jî divê li ser paradigma Öcalan jî ji xwe tiştekî ji bo navê miletê Kurd wek te got ya otonom û federasyon û heta dewletbûn ji xwe da bîra bikin ew tiştek din a divê qe mimkun nîn yanî. Çimkî divê wek mîna hevin yanî wek daxwazê Öcalan divê me çêkir yanî Mazlum Abdî Ala Ecela Mazlum Abdî mesela em dikarin bêjin weqa bi quwet 100,000 zêdetir çekdarî wî henin silahê modern destanan bi rastî îro destê wan de çekê gelek modern henin yanî. Ama daxwaz çî? Çim gotinê Öcalan dike. Paradigma Öcalan îro na do de qebûl kirinin li ser esasê paradigma Öcalan çû Şamê îmze avit. Peki di duyî de ew ki elbette ki ew şey mesela ew Elî Elî Rehman dibêje ku di pişt vî peymanê de divê Amerîka, Fransa lê bi alîkariya Tirkiyeyê divê hat çêkirinê. Elî Rehman din Rûdawê de jî got. Dibêje ku. Amerîka rasterast nabêje divê li pişt vî ewkê de divê peymanê de divê Amerîka, Fransa lê bi alîkariya Tirkiyeyê divê hat çêkirinê. Rast e wisa dibêj. Zimanekî dîplomatîk. Divê bi alîkariya Tirkiyeyê. Rastî jî alîkariya Tirkiyeyê hatiye çêkirin. Eger alîkariya Tirkiyeyê neba Mazlûm Ebdî tena serê xwe yanî ne tu li Şamê yekten îmzekî nedivit yanî. Li holê ne xeberek hebû, ne tiştek hebû, ne daxwazek, ne tiştek tune bû. Dîrek çû îmza ser heşt mede. Heşt mede de çi dimîse qet tiştek tune ye. Zelalî qet tiştek tune. Îja ew quwet ji ku tê ew quwet tiştê ew e yanî. Destê wan de çek hene, destê wan re ew ke mirov jî henin. Siyaset jî ji xwe bi wan tê meşandinê li Rojava jî bê wan qey kevir şûna xwe nalive. Her tişt dest wan de ye. Ê alternatîf jî tune ew jî bi gotina paradigma Ocalan dikin û angorê xwe meseleyê çareser dikin. Yanî zelalî ew e yanî îro di her du perça de Kurd qet tiştek naxwazin ama destkeftiyê li Rojava jî bi rastî dîrokî ne. Yanî xwezil en kêmasî heqê xweserî û otonomî bigotana en kêmasî viya bi heqê Kurda hey viya bikin. Ha vana jî nebû Belkî destkeftiya herî mezin kenê meriva tê ama belkî dîsa jî ew ki. Yanî li ser ziman ez bawer im herhalde perwerdeyî bi zimanê kurdî gere bibe. Herhalde ew cîgirtî gotin yanî ew anayasa nû da jî nivîsîne herhalde net nine ama bi zelalî min nedî dibêje ku işte mafê wan ê perwerdeyî kurda heye em didin falan. Yani ew jî belkî ji bo Kurda serkeftiya herî mezin ew bi yani destkeftiya herî mezin. Wekî dina ji xwe hûn dizanin. Dibêjin ku zeviyên petrolê, deriyê sînor, gaz û hemû dezgehên sivîl dîsa ew camêrê berpirsiyarê wan ê nûnerê Şamê dibêje ki em me hemî li ser bi hev kiriye em teslîmî merkezî hikûmetê dikin. Yani. Yani waxa quweta te hey, quweta wan hê tund ew hê nikar xwe biparêzin lê sedî sed hezarî zêdetir quweta Kurda heyî bi çekê modern li pişta wî em bêjin Amerîka alîgir e, Fransayî koalîsyon dewletê koalîsyonê hene. Ê tu vana ew tikî ama tu paradîzma Öcalan tev digerî û divê temam ez van destkeftiya giştika ber didim ez ji bo Sûriyekî yekpar dixebitim û Sûriyekî xwedî erk. Kurd dîrokê de dersî nagire. Tiştekî balkêş bêjim Xoşyar Zebarî çend sal berê roportajekî pir balkêş got kekê va jî muhîm e. Wek rexne ji bo Başûr jî em bêjin. Divê dema Saddam çû bi Amerîkayê re divê kesên berpirsyarê Amerîka re divê em çin cem Elî Sîstanî. Divê ez, Birêz Berzanî, Birêz Celal Talabanî em hersê wek berpirsyar. Divê hemû siyasetmedarê Ereba û êkî îro derketin holê divê gi me nav da tekotek divê me nav da gi anî. Divê me em nebana divê carkî din a ordiya artêşa Iraqê jî nedibû, merkezî hikûmeta Iraqê jî nebû divê me bi destê xwe çêkir. Di Rûdawê de bas nefsê de çend sal berê kî arşîv cem min heye ez nikarim ew bikim. Rûdaw ew kê de malpera Rûdawê di malpera bas nefsê de dibêje. Divê me wê demê dawa dewletek serbixwe qet nekir, qet behsa wî nekir divê. Ji bo merkezî hikûmeta Iraqê bi bandor û bi quwet divê me li ser wî esasê divê em ketin ew kê divê me Ereb anî ba hev çi bû îro jî ji bo yek meaşkî rojê de na mehê de du sê cara heyet çê dibi tere Bexdayê divê ka butça me bidin. Maaşê me bidin. Serî de cînetî îro eyne rewşa baş Rojavayê Kurdistanê de ji eyne dûrmê de ye. Ve xurafte ye, ya, ya wan federasyon hebû, ew ew jî tune. Keko gotin eyne bak gotina berpirsiyarê PYD û QSD jî eyne tişt e. Dibêjin ku Sûriyekî bi quwet, merkezî bi quwet em alîkar in û em ê her tiştî bikin. Sibe ew ê gelek poşman bibin. Yanî pêşerojî çi dem nizanin. Yanî gotinî îro em dibêjin. Kî ez jî wek daxwazê kek Şêx Mûsa jî dixwazim. Elbette kî yekitiya Kurda Kurd bi quwet bin. Yanî Kurd bi her alî dikarin 60 milyon Kurd in. Artêş 20 saetî şûna ji bo me eyb û şerm e. Yanî bi dest bi destê bin destê dagirkeriyê. Yanî em pir perîşan bûnî yanî. Em hê nikarin zimanê xwe bi kar bînin. Îro li Bakurê Kurdistanê sedî 20 kes nikarin zimanê xwe qise bike. Yanî malxirabî kerî mezin e. Yani li Rojavayê Kurdistanê jî rewş beliye bawerim dixwazim li Bakurê Kurdistanê malxirabî çêbiye hêj mal li wê derê xirab nebe ew ji belkî dîsa bi saya dostan yani wek Amerîka, Fransa ya da ji dewletê din a yani rola Berzaniya li vê dera Berzanî çi ye nizanim ama lê wek tê zanîn ku mesela do ENKS qerara ENKS ew jî qerara ew kê jî ya hikûmeta Başûrê Kurdistanê ya birêz Mesûd Berzanî ez bawerim Hema qebûl kirin. Yanî gelo daxwaza wan tiştekî pir balkêş bû. Gotin na em xêncî federasyonê em nikarin herin Şamê. Ama do qebûl kirin mixabin gotin temam. Yanî peyman hatiye peyman hatiye çêkirinê em jî teva dibin û alîkar in. Yanî yekê çê yanî wêça di cîkî de quwet hebû ew dijî quwetê wêça tiştekî dest merî hebû jî ew jî malxirabîkî din a. Îşte rewşa Kurda îro di wî merhelê de ye. Hel li Rojava alî siyasî de hem jî li Bakur mixabin. Yani em di vî rewşê de ne. Yani gelek Nawan rojan derdora Kurdan aliyê Rojavayê û hindek hindek dibêjin ku Kurdên û Rojavayê û statû dest xistiye û lê bi rastî zimanê pêştir tiştek jî tune û ji xwe ew tiştê ew ew peymana û El Şara û û ya û Mazlûm Abdî kirî û bi rastî ew Öcalan û dewletê jî ew dixwest ji xwe tiştek wisa dixwest. Serî da we jî serî da we jî anî ziman we got me rexne dikin we got me rexne dikin ji bo çima Öcalan û çima PKK mixabin 40 sal e ew li ser du perça bandor in û bi quwet in û bi her alî de alî siyasî de alî eskerî de her alî de bi quwet in. Yani her alî de yani em ji kî rexne bikin yani. Îro daxwaz gere daxwazên netewî wan baniya ziman. Heta îro tiştê ew dibêjin belkî me bixwasta belkî normal ba me bota ya de yani de yani Kurd çi bikin nabe xwedî dewlet. Lê tewaqa bedel dayî. Tewaqa Kurd daye kuştin. De artêşekî mezin çêkirî tu divê ya wala yani hewce nine yani. Em merkezî hikûmetê û merkezî Sûriyekî mezin û dewleta Sûriye bira erk û bandor bi em jî bikevin binî wî bandorê. Yanî bê hemdî be jî em ê wan bînin ziman. Başka em kî bêjin? Dijmin ji xwe belî, dagirker ji xwe halê wan belî, dagirker ji xwe naxwazin em gavkî pêş ve herin. Dagirker hê zimanê me qedexe kirine. Mesela netewî xwe dagirker ne ji me re dewlet çêdikin ne ji dixwazin alî dewletbûnê ya da alî maf û heq da ji xwe serê me lê din. Yani em kî rexne bikin, em ji kî re bêjin çi? Elbette kî êkî xwedî bandor li ser Kurdan em wan rexne dikin bêjin. Yani mafê me, mafê we jî gere hûn biparêzin. Hûn ser wî esasê derketin. We got em mafê we diparêzin we Kurd da kuştinê, we waqa bedel da. Kurd aqa sana bi per û perîşan bû. Îro em jî dibêjin tamam waqa bedel hatiye dayîn, dijî vî bedelê jî ê elbette kî yanî tiştê hûn dixwazin valayî, tiştekî durist nine, heyf e. Yani kêmasî, kêmasî otonom. A ji Tirkiye îro şert û şurtê Tirkiye otonom jî nayê xastinê bi rastî. Ama li Rojava ne dewletekî serbixwe. Hema kêmasî mesela xweseriyê dibêjin ya. Yani çikê Sûriyeyê dibêjin xweserî hema xweserî otonom bikin yasa nû bîle bestir e. Ew bîle baş e. Ji bo pêşerojê baştir e. Rast e. An jî an jî an jî an jî an jî ew kê xwe neke xizmeta û artêşa Sûriyeyê. Yani sed heyf mixabin wer tê xuyakirin pêşerojê ez hê jî dilê min naxwaze naxwazim bawer jî bikim ama lê ditirsim bi rastî. Yani çi bêjim? Rast. Kek Şêxmûz dûjî dixwazî û tiştekî ser Rojavayê tiştek dî bêjî. Kerem ke. Yani tiştek ku li ser Rojava bê gotin dewleta Tirkî bi rêya van hêzên ku ku li Rojava îro xwedî desthilatdar in du tişta dimeşînî. Yek jê nahêle ku ku hemû hêzên Rojava bi hev re meclîsekê ava bikin û rêveberiyekê derxînin holê ku wan temsîl bike, xwestinên wan program bike û bi Şamê re ew muhatap bin. Pêşiya vî tiştî digire û dîrek israr dike li ser Mazlûm Evdî û li ser hêzên demokratîk û PYD û YPG ku yê din nas neke ew bi serê xwe têkiliyê bimeşînin. Ev daxwaza Abdullah Ocalan bi xwe ye. Yanî di daxwaza dewleta Tirkayî bi riya Abdullah Ocalan. Li Sûrî li Rojavayê Kurdistanê tê meşandin. Kî çi dibêje bira bêje. Gelek heval dibêjin Amerîka li wê derê ye. Bê riza Amerîka nizanim çivîk jî nafirin lê ne rast e. Bi raya min îro li Rojava heta aniha jî bê bê daxwaza Tirkiyê gav li wir nayên avêtin. û hemû tiştî Tirkî organîze dike û hemû hêzên paramîlîter yên dewleta Tirk di Rojava de bela bûnin, di nav HTŞ de, di nav wan hêzên Artêşa Millî ya Sûrî de û di nav yên Xweseriya Demokratîk de jî bi cî bûnin û karê xwe dimeşînin. Kurd vêna qebûl bikin, qebûl nekin rastiya Kurda ev e. û heta ku ji wan tê jî nahêlin ku Kurd bi hev re bixebitin, li ser pîlan û programa xwe bixebitin. Ji ber wê jî kir di daxwaza di tiştên Kurdan nayên rojevê. Wê Kurd bikaribin vê nabişkînin û derbasî ew ê bibin viya cê munaqeşeyê ye. Anha destûra Sûrî ya demkî tê avakirin. Di wê destûrê de raser dibêjin wê Sûriyek Erebî û Musulman bê avakirin. Navê jî Komara Sûriye. Komara Komara Erebî berê jî navê Komara. Na rast e. Yanî ji ez bawer dikim ji 1950 û vir de ew nav li Sûrî bû. Berî wê ne ew nav tune bû. Ji 50 û vir de ew nav lê bûyî Komara Erebî ya Sûrî anha jî eynî navî bikar tînin û wê wê PYD û YPG û HSD jî dijî dijî vî tiştî ew ê daneynin, helwestê daneynin ji ber ku tiştê ku di serê wan de dixwazin dixwazin mîna mîna ku îro li Tirkî çawa dibin milet wekîlî dibin walî qaymeqam û û baje û serok serokên şaredariyan tu wan tişta li Sûrî dixwazin desthilatdariya millî ya miletê Kurd li ser axa Kurdistanê naxwazin. Îca ev tişt wê li gor xwestina wan bimeşe nemeşe ya cê munaqeşeyê ji ber ku îro ê ku Şamê destê xwe de dihêlin jî ez bi xwe ne bawerim bi wan ku bikaribin Şamek ya jî Sûriyek nû demokratîk ava bikin. Ew hest û ew raman bi wan re tune ye. Grûbên perçe perçe û û dijî hev in jî. Ne tenê ne tenê em bêjin di cepheyekê de hevdû îdare dikin. Di eynî wextê de jî fersetê bibînin jî wê bera hevdû din jî kê wê şer di nav wan xwe bi xwe de jî dest pê bike. Hinek tişt wan li ser ling dihêlin. Ew jî yek jê Katar û Siûdî Erebistan û dewleta Tirkayê ewana vê vê grûbê li ser ling dihêlin heta ku wê bihêlin ev ya tiştekî din in. Pîlanên Fransa û Îsraîl û Amerîka ew in ku Sûriyek demokratîk û federal bê avakirin. Wan daxuyana xwe ji xwe gotin jî Macron jî Erê lê evaya evaya wê çi qeysî bikaribin vî tiştî bimeşînin ev ya ev ya cê munaqeşeyê ji ber ku wexta wexta Kurd derkevin bêjin em welatekî federal naxwazin em dixwazin ku Sûriye demokratîk bi navê wê demokratîk bi besî me yê û em bi ji hêla hem welatî bi Sûrî ve girêdayî bin û mafê me jî hebe. Mafê wan çi in? Mafê bibin walî û qaymeqam û mamoste û jar û ziqûm ew maf in, mafê wetandaşiyê ne evana yanî ê hemwelatiyê ne. Evana ne destkeftinên milî nin, ne, ne destkeftinên coğrafî nin. Yanî Kurdistan wek beşik ji axa Kurdistanê li Sûrî qebûl nakin. Dibêjin Kurdên Sûrî ji ber serhildanên Bakurê Kurdistanê koçber bûn hatine vê derê bi cî bûnin û li nava Sûrî axa Kurdistanê tune ye. Mejiyê wan ev mejiyê di programa PKK de evaya heye kî bixwaze bira here programa PKK'yî salên heştêyî bixwîne wê di wê derê di vê li ser ewa Sûrî wê bibînin û gelek partiyên Sûrî jî nabêjin Partiya Kurdistan ya Sûrî dibê. Partiya Kurdên fî Sûrî. Yanî Partiya Kurdên ku li Sûrî hene. Mêze bike vana ji hev cuda ne. Wexta tu bêjî Kurdên ku li Sûrî henin tiştekê, wexta tu bêjin Kurdên Rojavayê Kurdistanê tiştekê. Wexta tu Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi kar tînê, tu beşek ji ji axa Kurdistanê di wir de dibînê û tu li gor wê statuyekê didî wî miletî. Lê wexta tu bêjî Kurdên ku li li Sûrî henin, wek Kurdên ku li Stenbolê henin, Kurdên ku li Antalya henin, Kurdên ku li Mersînê henin, tê wê manê. Di wê manê de Kurdistanek statuyek û ruhekî netewî dernakeve ortê. Ev tehlîke li pêşiya me yê, ja di vê tehlîkê de Îsraîl, Fransa û Amerîka helwesta wan pir girîng ji Kurda re ku Kurd bikaribin bi wan re bixebitin. Aniha ev plan û proja ku dewleta Tirkî bi riya pkk û Abdullah Ocalan û bi riya Mazlum Abdî li her ew ê li Kurdistanê dimeşînê dixwaze ku pêşî li wê bê girtin. Sê cara Abdullah Ocalan telefonî Mazlum Abdî kiriye pê re peyivîye du heb name jê re şandine. Ne axiftina xwe deşîfre kirî ji miletê Kurd re û ne jî ew nameyên xwe deşîfre kirî ji miletê Kurd re. Çi jê dixwestin, ji bo çi lê digerê û wexta lê digerê ê ku dibin navbeyçiyê dikin jê re kînin, deşîfre nake, her tiştî ji vî miletî vedişêre. Kesayetiyên ku tiştên gavên davêjin ji miletê xwe veşêre, ewaya ji miletê xwe re pirsgirêkek mezin e. Ez dikarim vê bêjim kek. Xeberek zor saz û kek xeberekî nebaş Sirac dîsa ya tişta daviyê bêje belê. Ana bêje xwe baqil. Do dom wezîrê derweyê Tirkiyeyê gudarî kir dibêje ku em mafê Kurdê Sûriyeyê diparêzin. Wek kek Şêx Musko ya yanî Kurd li wê derê wek ne netewin Kurd ew kin yanî koçber in û em heqê wan da diparêzin. Tişkî din dibêje divê me Amerîka û Fransa jî agadar kiriye ku Tirkiye li rojhilatê Firatê îstixbarata leşkerî ava dike. Va ne esker pir in li wê derê min zanin ji xwe dagirkirî kiriye. Lê îstixbarata leşkerî divê em ava dikin li Rojhilata Firatê. Kek Sirac, Kurd dikarin Kurd dikarin tenê pirsekê ji xwe bikin. Ji bo çi Erdogan û serokê îstixbaratê û serokê Kurmay hemû giş xwedî li program vê programê derdikevin. Belê belê belê. Ya mesele ew ji xwe kekê zelal ya. Ya her bêjî zelal e. Yani zelal xwazila kekê. Xwazila gelê me jî fehm bikiraba bizanbiya wa. Ama mixabin. Çi bêjim? Yani yani gel de jî ketiye tengasîkî yani siyaset medar û em jî her kesî tengasîkî mezin daye rastî. Yanî her tişt hevhev bî. Her kes Kurdê Bakur jî îro her kes bi îxanetiyê û bi ewkê peyvê xirab hev di sûcdar dikin. Yanî kes rastiyê jî nayne ziman. Ew jî malxirabikî din ay Xwedê aqil û feresetê bide miletê me. Em çi bêjin keko? Yanî rastî jî îşê Kurda gelek zehmet e. Yanî yanî kekê egaha dawiya programê min bîra kir ez Done pêr nivîskarê Kurd hemwelatiyê me Kek Ehmed Aras jî wefat kir. Ez bi wesîla we jî yanî Serê serê gelê Kurd sax rast e. Serê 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 malbatê serê miletê Kurd sax. Yani mixabin me wenda kir yani ruhê şad dîrokê doza miletê Kurd bû. Elbette yani Serê me hemiya sax be, serê miletê Kurd sax be. Şex Musa jî dixwazin tiştekî dabiyê bêjin. Na tiştekî dinê ku em bêjin tune gotinên ku me kir nekir te bersîvê xwe geriya bi me bersîvê te dabin temam e program. Spas dikim vay 15 deqe ji me derbas kir. Yani xwezila hevkî zeman jî heba yani bi firehî meriya daha tiştê ew baniya ziman daha baş ba me mixabin saetekî jî têr nake dîsa jî wek kek Şêx Misne gota ega me bersiva karibiye dabiye ew jî em kêfxweş dibin. Ji bo we spas û êvar baş kekê. Kekê şêm Belê mixabin û wextê mirov hebe tişt pir tişt hene mirov baqil. Elbette ki kekê yani gelek tişt hene ama mixabin. Bu kekê êvar baş. Carek dî em ê bernameyê dî çêkin tiştek ne wextê me heye em dikarin çêkin. Tamam kekê bû. Belê û em spasiya mêvanê xwe yê hêja û Şexmûd Zengîn û birêz Sirac û Oz dikin û em ê di bernameyekê dî ji wan disa û gazê bikin. Em spas wan pir dikin û temaşewan hêja bernameya me li ser bûyerên daviyê û Bakur û Başûra Kurdistanê û baqivîn gel mêvanê xwe li vir qediya û em ê demek dî dîsa bernameyekê ji we re pêşkêş bikin. Zor spas bo guhdariya we û bi nav xweşiyê de bimînin û bi xatirê we.